Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Diyala Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya Nûjdar. Guhdarên hêja di vê xelekê de em li mistewsefa Dêrikê ne û bi me re ye Dara Qasim yê muhelil mexberî, mesûl e li ser mexbera vê mistewsefê. Dem baş. Dem baş. Berêz Dara em dixwazin tu ji me re behsa mexberê bikê û hûn çi karî tê de dikin? Em mecmûa tehalîl çêdikin ji nexweş re. Tehalîl çi cem me hene meselen te'dad am heye, ji re xudab û bîd û sîxa, bol û rasib heye, vîdal heye, hemî tîfî û red jî heye, maltî ye û SCPT û siker jî heye. Ev tehalîl hene bi tir cem me hene û tehalîlê ji bo pêrekî jî cem me hene, tehalîl ji ber heml. Em tehalîla cem me hene. Em bi tir meselen çi tehalîla çêdikin bi tir vîdal û red tê meselen. Lê no ev nexweşiye gelekî heye li mentiqê de û tîfa û hewjer bijî hema maltî. Bara bi tir hema maltî heye ew havîne derketiye ji ber veyrosa wê xurt e yanî. Û em tehlîla sikerî jî çêdikin ji ber nexweşa. Û piştî tehalîlê mesela wextê nexweş nexweşî bê em dermana dina wan. Li vir dermanê hema maltî heye, yê tîfo heye, yê sikerê heye. Derman mutewefir in. Derman heta niha mutewefir in, mutewefir. Berêz Dara niha di vê medê de va havîn jî dest pê kiriye. Çi tehlîlê gelekî pir dibin cem wê zêde dibin di vê fetrê de hûn bêhtir çi çê dikin? Bi tir hema maltî çê bêhtir ji mer tê. Di ber havîna û germ e. Yanî nexweşî havîna gelekî zêde yanî. Meselen heyvê dişixulê 50 kesa nexweş cem me hene her heyv. Nisbekî gelekî dêrekî gelekî mezin e. Berêz Dara çi sedem in ku nexweşiya hema maltiyê pir bûye li cem milet? Netîca yani qelet li we'yê jê dibêjin. Ew meselen we'yê alemê kêm bûye, tesqîf sihî meselen. Netîca vê ezmê meselen ev wedê am meselen yani û nepaqijbûn nepaqijbûn jî tê ev nexweşiye. No timî divê yek haş xwe haş xwe hebe meselen. No şîr meselen gelkî bikelênê. Divê deraca xeleyan divê taze bê keradin şîra. Ev nexweşiye gelkî mesela yekî têşênê mesela heraretê gelkî çê dike mesela serê yekî têşênê û kabokê wî mesela wextê mesela yek xwe bike vî şikê bila bê cem me ser çava em derî me hero vekiriye. Berêz Dara di ji xêra tehlîla hema maltiyê çi tehalîlê dî pirbûna wan li cem we heye? Tehlîla sikerê heye. Sikerî ew jî gelkî heye û hema tîfî jî heye. Sikerî mesela gelek heye. Mesela dixwazin mesela yê nexweşiyê sikerî bê herehê bê cem me. Dewriyen mesela em ji wan tehlîla çêkin. Ji bo îlaca xwe li vir bibin mesela vir derzî hene û hebkî hebik jî hene. Berêz Dara em gelek spasiyê te dikin. Ser çava ehla û sehla. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe ji koşeya nûjdar ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.